Navê me Mele Emîn e, em ebdê Xwedê ne hema. Belê rast e Mele Emîn ebdê Xwedê. Eh, em piçûk me em rêncber bî. Eh, em rêncber bî, tengî bî, nîko ji xeloyê derketibî. Çi salê te hatî dinyayê, kîja salê? 43, 1943 doğumlu. Eh. Wê çaxê xelo hebî? Em ji xelê de hema bîra min xelo noyê lê ev hema nîko em ji xelê xelos bîra min hatiye. Eh. Ew xelo sebebê çi bî? Çima xelo çê bî? Xelo sini sini derketin, kulê derket. Welî ziraat dixoro. Ziraat dixoro. He? Boron xwedê boron jî kêm tehto lê belê sebeba wê berê hûlê ev dermanê fenî tune bîn yê sinkî û kuliyê vê ziraat dixorin. Me rêncberî dikir, me cû dikir, pezê me hebî. Xoniyên me kêm bî me ji xwe re xonî çêkirin, milk kêm bî me milk kirîn. Welhasil dirûma me boş bî. Em çûne eskeriyê, em jî eskeriyê hatin welî ber û ber. Te kî de eskerî kir? Min ez sihiyecî bîm. Em ewil çûne Edremîtê, Balıkesî. Em ji Balıkesîrê ji Edremîtê em hatin İzmîr Burnuwa. Şe İzmîr Narlîdere. İzmîr Narlîdere siya qursî bî wê dê bî me wê dê siyetî kir. Em ji wê dê don Edirne Keşanê. Em don Edirne Keşanê. Me li wê dê eskeriya xwe xilas kir. Me du sal kirin, du sal eskerî. Elektrîk tune bîn, rê tune bîn. Ewil ewil hoş hêvê huzurê ker bîn, bîn hêstir û hîn bîn home do. Bîn terektûr, bîn erebe hema tu bînî hûrî dewam e. Ne weye mo. Biharê dema bikev siwat me zivistanê hekî raşî bî me cûht kir. Dema bikete odorê siwatê odorê me keza xwe raza yo dehlo dikir. Welî pîva vêce me terîket çandin. Min got terîke terîke yanî boxçe de me evê di çandin. Bacan, pîvaz, xêr we tiştê welî. Mel bo mela Abdullah. Walla feqetî tengî bî melî me vêca rotibîn. Me mo mizgeftê dimo mo yên zengîn yê holê xweş. Telba kê xwend te got? He? Telba kê feqatî kir? Bo mela Abdullahê Dêrşewî. Gund te we mal te feqatî kir. Belê. Sibî diçûn mizgeftê hewa. Em em mizgeftê dixwend û em ji xwe re diçûn îşê xwe jî. He, belê. Ratib matib te got? Rotib yê hol xweş biyo rotib didono yanî şîv şîv û toştê bî ji xwe firovîn tune bî şîv û toştê. He? Em em çûy me tonî em çûy molo ber derî setkînî wo donî didome me tonî mizgeftê bel ha xwe ley gotî. Ev heyat çawa bî şîrîn bî? Wellahî hingê ji nû şîrîntir bî heyat. Sebebê wê çi bî acaba? Sebebê wê hingê heya hebî, wijdan hebî, mehrîfet hebî, xelkê hoş xîra hebî, berê dirûmo êkê xweş bibîyo, karwansarekî çêdikir, sorîncî çêdikir, mizgeftê çêdikir. Vî zemana heçî dirûmo wî boş bibe, 50 milyonê wî hebî yê 200 deyn jî bike, bazara dehî mesir bike. Weye? Vî zemanê eh. Yanî değişik biya menfiat vî zemanê. Biratî nemaya. Dêweledî nemaya. Grûbovîtî nemaya. Pêxemberê Xuda aleyhî selatu weselam emr dike bîne êxirî zemîn ra tê luqma helal peyda nekî. Tê dosta jî peyda nekî. Yê suneta jî bikî tê peyda nekî. Eh. Bîje em ê hema nolê urf bikî. Ev perên he te dî me got hin ji muamela helal têne, hin ji muamela heram tên. Weye tevê li hev dibin têne derbas dibin têne destê me sedeqa Resulullah pêxemberê Xwedê hingî zaniye wê çawa çêbe. Tişta li merkeza faîzê re derbas bî ma helalî lî ma lî nema eh. Gotiye tê dosta peyda nekî. Eve dûs nîne. Du hey gemarê kevin hebe ew jî hawayî radibe. Weye. Hey ewnî hey dûstîbînî kevin hew ew ew jî hawarî sivik dibe xilas dibe. Ew lê ho kesê kesê noyê, boyo kesê kesê noyê. Belê. Gotiye. Tê dûst peyne ev dûst nîne. Çimkî çira nîne? Ew lê ha kurê li bavê ne bavê li kurê ne wê. Dûst mal kûdê. Weye biye menfîet. E. Gotiye sunneta jî tê peyda nekî. Eveye sunnet ev bajarê yê İslamê ye. Tu son bixwe son te nakeve 110 jî ronabê mîca sipê. Vîce sunnet mal kûdê. Weye. Xwedê ji me me ji bavê xwe jî spehîtir hurmet û dikir. Min got ji bavê xwe jî me pitir hurmet û seydoyê xwe digirtin. Erê ne hingî ew tişt nebî. Ew tişt nebî. Ma moqey feqetî mo talebe genc û jinên genc tey de diçûn mektebê. Ne ew tişt nebî. Heçî pîrekên ereqo ji mêran e. Ne vaye mo. Demo pîre li cem mêro bine mêr he seqet in. Ne vaye mo. Go belakê sêrtê hebî go ders goto hoşê vê go ders goto keçikê go xo min go newa. Go çiro go te oyir detinî rex borît. Kêr noy. Malî me dema oyir bo bo dê nirax boyî tê xwe bihuştî. Ne weniye mo. Xudê muamelo gundo dero oğo tî heyî huzur tî do nîn li wo gundo do. Dero oğo heyî. Malî me zulm heyî, neheqî heyî. Ji berê do malî me evên Oğo evên mezin ser meznohiya xwe milet berdon hev. Deqeno kêmohiya we bikin. Deqeno îşê we bikin, xizmeta we bikin. Me li vê dinyayê de min ti tişt fêhm nekir. Yanî ji xeyrî Xwedê û pêxember kes seb me em neaxaftine. Heçî me baxîve, me ji xwe re taxîve. Weye. Yan ji meznahiya xwe re, ya ji axatiya xwe re, ya ji re'ya xwe re, ya welhasil Hespî menfîeta xwe ye weye. Ji xeyrî Xwedê û pêxember seb me em neaxaftin. Hecî me baxîvê me seb xwe taxîve. Zarokên te hene? Zarokên me hene. Çawa in baş in? Zarokên min jî bin wey zemîn in. Wey zemîn. Wala jî he? Erê bi Xwedem ji were dua dikî. Ne ne duayên me vî zemanê weke Hûne Xwedê gotiye ez kesê berbola ne nakim lê belê dema dîtina mo heram be, dema xwarina mo heram be, dema sohbeta mo ne taze be, mo duayê mo jî qebûl nabin. Weye. Ne weye. Eve xwarina me tu bînî bivê nevê em em mecbûrê xwarina vo peroyî. Weye. Vê heramê heger şerîet rast bî tê ji heramê xilas bibî. Heger şerîet rast nebî tê ji heramê xilas nabî. Weye. Ne lazim e lê vê ciya malî me di qedera Xwedê de hûl ye ku yê ço be. Em ma ji xwe re bixebitin ma xwe yê xîre lê belê hemî ji destê hemî tişt destê Xwedê de. Erê erê belê belê. Yanî tu bijî ez rast im tu niko rast î ez niko rast im. Xwedê jî wê nabijî çima te rast nekir. Çima tu nexebitî. Eh divê mo ser qehere. Ehubbu lillah el buğdu lillah. Eh divê mo ser heçî heş Xwedê bikî mo heş wî bikî heçî menî me heçî ne riya Xwedê de mo hejî nekî. Eh çimkî Rabbê alemê gotiye ehubbu lillah el buğdu lillah. Gotiye ser me heş hev bikin ser me jeb anir. Eh Müslüman birayê heve îro Melî me holê hazir bijin muna bijin Fellah jî birê me nin. Eve melî me eqîde me ne yekê min ço bê birê hev. Weye. Kur'an dibêje innemel mu'minun ixwetun. Divê mu'min birê hev. Peygamberê Xwedê aleyhî selatu ve selam rehim bifida. Bije heçî li ser hîza min be. Heçî li ser rêya min be. Heçî li ser sinnet û cemaetê min be. Heskê bila ebdî hebeşî be. Ji me ye. Misilman e, ehlî îman e. Heçî ne wey me bi, ne li ser hîza me bi, ne li ser rêya Quranê bi, ne ji me ye. Bila heçî Qureyşî bi. Bovkê pêxember û xwe. Yanî em em çi dibî birê hevû bi îmanê em dibî birê hevû de. Piştî eqîda me ne yek bi em ne birê hevî. Weye. Yani welew diya me bavê me yek bijî, eqîde ne yek. Ey wala dîsa em ne birê hevî. Erê çimkî em îmanê dibî birê hev. Ev vê malî me dema tu nû pîş hine vo behsa îmanê dikî bijî ama îmanê çawa silamet bi çawa îmanê silamet bi zulm şa asîmana çawa îmanê silamet bi yew min got Xwedê dame Xwedê dikare muhafaza jî bike. Rabbê alemê emir dikî bijî ji xwe re dua bikin bijîn Rabbena la tuzî qulubena ba'de îz hedeytena. Ya Rabbê min o tu qelbê me xer nekî piştî hîdayet dayî. Vîco vî zemanê he heqê ti tiştê nemoya. Heqê dêwelediyê nadinê, heqê kurûbovîtiyê nadinê weye, heqê biratiyê nadinê, heqê cî Xwedê mu nede, heqê ti tiştî mu. Ne weye ma. Erê divê ewil mo xwe rast bike, divê waiz mutaiz be, wey we'za xwe be. Heger waiz lem yeize xelk jî bi wer nakin. Ev alimên vî zemanê Quran kîtaba hîdayetê ye. Ne o siyasetê. Pî Quranê siyasetê dikine. Weye te fêm nekiye. Wallah em nêrim taziye de Quranê siyasetê dikine. Yo min got min got ev ev hûn çonî? Ne ev tişt ev ayetê hûn bijî heqê kofra de hone. Ma heqê misilmana de hatine. Hûn misilman jî dikî kofir. Çênebî. Serê wê do serê Qur'anê do. Te Qur'an xwendiye? Serê Qur'an te dîtiye Rabbê alemê emir dikiye. Kofra digot Pêxember aleyhî selatu weselam. Digot haşa te sehar û şearî te vê Qur'anê ji ber xwe çêdî. Vêca Rabbê alemê dikiye serê El Beqerê de bije Elîf Lam Mîm. Weye. Bismillahirrahmanirrahim Elîf Lam Mîm. Elîf mana Allah e. Tefsîr dibîje. Lam mana Cibraîl e, mîm mana Muhammed e. E yanî Xwedê di ala ji kaf got pêxember got ji kafira re bîje ev Quran he neçê dikim. Ji cem Allah tê. Kî tîne? Lam tîne, lam Cibraîl e. Tîne ji kê re? Tîne ji mîmê mîmê re mîm Muhammed ev ji cem Xwedê tê. Ev ji ber xwe çê dikim e. Vîca teytiye ayetel pî tê dibîje zalîkel kîtabu la reybe fî huden lil muttaqîn. Bîje ev Quran ha ev kîtab ha Xwedê dibîje Eze ve Celle ev kîtaba ha bê şik û bê şubhe kîtaba hîdayeta ji kesê muteqî re. Vêca wesfê muteqîn hatî Xwedê Teala Eze ve Celle dibîje ellezîne yu'mînûne bil gaybî ve yuqîmûne salate ve mimma razaqnahum yunfiqûn. Bijî muteqîn ew kes in, ew kesê îmanê tînin ji xeybê, nedîtî. Eve me qiyame netiye, me boyîlî heye. Me boyîlî heye, weye ji xeybê îmanê tînin e. Ve mimma razaqnahu e. Ve mimma razaqnahum yunfiqun. Bijî malê xwe zekat û sedeqê jî didine. Ellezîne yu'minûne bil gaybî selate ve mimma razaqnahum yunfiqun. Bijê îmanê tînin ji xeybê û mijê xwe dikine ferz û erkanê wan va ew rizqê me dayî we zekat û sedeqê jî dinefiqînine. Bijê ellezî sewasê muteqînatê Xwedê. Bijê ellezîne yu'minûne bîma unzîle îleyke. Ew muteqîn ew kes e ew kesê boyê tînin li vê Qur'anê. Eh ama ama unzile eh. Bijê wema ellezîne yu'minûne bîma unzîle îleyke ma unzîle min qablike. Bijî îmanê dîne ji ev kîtabên ji beriya Qur'anê jî eh. Kîtabên ji beriya Qur'anê kîtabên semawî sed suhuf in. Çar kîtab in. Eh. Deh honeş Adem re aleyhisselam, sê honeş Hîz re, 50 honeş İdris re, deh jî honeş İbrahim Xelil re, eva sed. Tewrat hatiye ji Mûsa re, Zebûr hatiye ji Dawud re, Encîl hatiye ji Îsa re, Quran hatiye ji Muhammed re. Kîtabê semawî ev in. Dîsa Xwedê emir dikî dibîje me got min qeblî wa bil axireti hum yuqinun. Bi we yê bi roja qiyametê jî tînine. İmanê pî tînine. Ulaike ala huden min rabbihim bîje aha ev hene hidayet ji taraf Rabbê we re ji we re hatî ve ulaike humul muflihun ev in xilas dibine digihîne mexseda xwe. Vêca evê kitêb bîje evê ser İmam Ebubekir hevalê wî tîne. Ev wesfên ev wesfê he hingê ser İmam Ebubekir hevalê wî anîne. Dikeve dema ji wê ayetê dibû dibîjî innellezîne keferû sewaun aleyhim. Dibîjî Pêxember aleyhisselam dibîjî heçî kafir in tu bi Qur'anê bitirsînî û netirsînî wey heve. Sewaun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Dibîjî tu bi Qur'anê bitirsînî û netirsînî îmanê nayînin. İmanê nayînine. Bijî ber çi jî îmanê bijî xetem Allahu ala qulubî. Bijî me qelbê xwe xetem ye cihê îmanê tê nîne. Ala sem'ihim ber guhê we û ala absarihim ber çavê we gişawetin. Bijî min perdeyê xistiye ber çavê û ber guhê we. Ne heqiyê sehtî nedbînine. We lehum azabun azîm. Bijî min were hazekî azabekî mezin. Vêce binêrê evê li ser Ebû Cehl û havalê wî vêce tîne. Vêce li ser wextê pêxemberî wextê pêxemberî hoş pêxember re aleyhî selatu weselam Ebû Cehl û havalê xwe gotin ev mezlaya ev pêxemberiya behta ev Qur'ana beht yê behta ji mezniyê Mekkeyê re an jê Kûfayê re. Goma ço yê behta ji sêwiya Edla re. Ebû Cehl. Vêce Xwedê jî hêdî hîdayet qelbê cihê îmanê dî de nehêlişt. Yanî kî layîqê çi be, çi heq bike Xwedê wê dide wî. Xwedê zulmek çi zemanî bi ferq nake ne? Belê çi zemanî bi ferq nake. Yanî dibe vî zemanî jî Xwedê Teala qelbekî Erê yanî kesê Xwedê bide tê yê bibîne, yê seh bike, qelbê wê pî bihesî, yê Xwedê nede tê pî nahesî. Vêce hingî wextê pêxemberî hoş pêxember ro Quran nazil bî jê ro hingî got her Ebu Bekir Sedîq radiyallahu anhu got sedeqa Resulullah got sedeqa Resulullah vêce novî esas Ebu Bekir bî ew sedîqî Xwedê lî kir vêce Ebu Bekir Sedîq vêce dema melîme wa bi Quranê anî bihêca çêde jê ro çê nekirin û bi wer kirin Xwedê jî hidayet da wa. Xwedê jî riya rast nîşa wa kir. Vêce Ebu Cehl û hevalên xwe cedel pêxemberê Xwedê girtin, bi werî li Quranê nayînî, bi werî li pêxemberiya wî nanîn, Xwedê Teala zane kî kî hîdayet bibe kî hîdayet nabe. Xwedê vê periya taze, vê îmana delal nêxe destê yê ne yê qedrê wê negire. Yanî kî layiqê çi bi Xwedê wê destê. Kî layiqê çi bi Xwedê ji me çitir zane, til bo Xwedê xef nabe. La yaxfa aleyhî şey'un fil ardî ve la fis sema. Xwedê em dibîjin ne li erdê û ne li asîmana tişt min xef nabe. İnne Allahe alîmun bi zati sudur. Dibîje ew wê xiyala li qelbê hewe de jî zanime. Nuhu meşorî xwe em ne di qorşê meşorî xwe de yî. Em zanî minê rê Nuhu hecî li cem Xwedê şêx bi şêx e. Weye. Hecî li cem Xwedê mela bi mela ye. Hecî li cem Xwedê seyîd bi seyîd e. Hecî li cem Xwedê hocî bi hocî ye. Vê cih Xwedê zane û. Mo em zanî kî çawa ne, kî boş e kî ne. Meseleyek wayî Mehmedê Cezerî. Alimkî Alimik toze ye. Navê wî heye. Tesîrê wî çawa çêbiye li vê Xwedê ew ê nizanim e. Ne ehlê Cizîrê me. Min epî neketime jî. Em min xwe xwe pî newaslandin. Kîtabê wî Xwedê min qewî nexwendine. Min nexwendine. Yani alimkî çawa, alim çawa behsa wî dikin? Alim dibîjine zelamê toze bî. Dibîjin li vê dê Qesîde digotin. Melobî qesîde gotin. Dibînî medrese nû medrese û madrasûr madrasa sûr nû cenazê wî li wê de ye. Cenazê li wê de ye. Xelt ola xwe ji hemî derve têne ziyaretê wî. Dibîjin mîrê Cizîrê got welî hina pîbextilî kir got va qesîde hel ser jinikê dibîje. Vê cina Robî got derê xist. Got ji Cizîrê derê xist got ço Diyarbekir. Got vê cina heft sala boran li wan nehat vê dê. Got vê cina nîko gotim Xwedê nexwe me ew derê xistiye lewma boran me nayê. Bijî dîsa çûn anîn Xwedê li wan hat rehmê ji boran li wan hat. Min hulî seh kiriye. Vêco ne li dewra me de. Ya Xwedê gotiye Eze we Celle, Înne ekremekûm indellahî etqakûm. Weye. Ne weye ma. Xwedê gotiye yê li cem bi qedr yê teqwa ye. Ev tu bînî îmamê. Tesîra ehlê teqwayê. Mesela milet ji xwe re jê wey çawa em bêjin kehnîkî li wê derê heye dûra kehnî her û her heşînahî ye. Ey. Yanî însanê teqwa jî dûra we her û her ehlê teqwayê lê digerin. Hene behre û xilas nebîne hene. Lê vê jî Xwedê nastiye. Malum e. Ku innemel a'malu binniyat. Amel niyetê ye. Ku tu bi çi niyetê çi bikî. Xwedê werî tu te ev he oniye vê diyarî ku niyeta te çi ye? Xwedê wê niyeta te bir. Eh. İnnemel amelu binniyat. Amel niyetê ye. Vê me lo be tu bînî hemû îmamê Henefî îmamê Şafiî alimtir e. Hemî îmamê jî alimtir e îmamê Henefî. Ama îmamê Şafiî ji wî sufîtir bî, ji wî teqwatir bî. Ji wî teqwatir bî. Eh. Tu dibînî Hecî îmamê Teqwayê muzane. Eh? Muzane teqwayê. Eh. Yani muzane mu dikare bêje ev ji wî teqwatir e. Eh. Han teqwa dil de ya Xwedê çêtir zane. Ne Xwedê çêtir zane hereket. Ez jî tiştî welê dibêjim ji xwe. Ez dibêjim mesela ev alimên derbas bîn li vê derê tesîra we ser milet çêbî. Nuhu nuhu dema dema vo kofiro ev siyaset kirê İslamê do bî bî menfiat. Weya. Vê cih Xwedê wekîlê yê alimê mutebehir jî tu nêrî biye meyl û feydê. Mana kelîma teqwatiyê çi ye? Xef û eşkere ji ma ji Xwedê bitirsî. Weye? Eh, tu di binê hevbehranê de bî, tu nêv alemê de bî, divê wey hev bi. Dema dema bi em yanî bi şiî bi emriya Xwedê hat meydanê, divê te xwe jî vedî. Vê cê teqwatî hînî işaretê wê eşkere jî hene. Eşkere jî eşkere jî hene. Binêrî, tu nêrî hin însan dema li însanan dibin welî oxir oxir miştîne, oxir oxir. Dema ne li însanan dibin welî sivi dikine. Ev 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 jî usulekê teqwatî ye. Na na ev usulê ew kê ye usulê riyayê ye. Erê ne erê ne yê teqwa riyayê nake. Te fêm kir? Yê teqwa yê teqwa riyayê nake. Me got mana kelîma teqwatiyê xef û eşkere cem wê hev e. Eh. Te fêm kir mana wê? Eh. Yanî însan cem hebin cem te nebin. Demo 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 sınırê Xwedê no di ser sınırê Xwedê. Eh. No di ser sınırê. Moqey nuhu çi qey qanûna heyî, çi qey hîkmetiya heyî, yasaqî ya wê nîne. Dema da ser yê ceza bikê. Waya vê dema te da ser hudûdê Xwedê jî Xwedê te ceza bike. Ew demekî Xwedê ne li bîra te ye. Na. Lazim e, ne lazim e qarşî wî Xwedayê em. Ma nuhu te negot me te got meloyên got bi şêx û melê vê Min got hecî cem Xwedê şêx bi şêx e. Belê belê. Waya. Em hetî wê bijî şêx cem Xwedê ne şêx bi ne şêx e. Waya. Em hetî wê bijî melo hecî cem Xwedê ne melo bin ne melo e. Pêxemberê Xwedê gotiye aleyhî selatu weselam gotiye warsê min alim in. Ama ew kî warsê wî ye ew ew warsê wî yê wî tişta wî kirî ew ew alim wê bike. Bi riya pêxember ve biçe warsê wî ye. Hege bi riya pêxember ve neçe kîtî bîje ew ê ji beriya agirê payez ve biçe cehenemê. Malum hem zano hem jî nake. Erê. E. Bêje Xwedê Teala me muhafaza bike ev zemanê ha zemanekî manî me zor e. Çimkî biye menfiet dema bî menfiet yanî ti tişta dirust namine. Ev e Xwedê min piçe xanî çêkiriye ez behsa xwe bikim. Xwedê min piçe xanî çêkiye heyf ki di heyva se heyva ji min re xanî ne. Êkê ti ne îşê rast nekiye. Ma bica ev hûn li misilmanî ye. Misilmanî kêm ye birê ezîz. Binêre kîtî bîje te aciz nabî. Na na na. Kîtî bîje çor tişt hene hem muamele dînê me nin hem ya dinya me nin. Yî jî Qur'ana Kerîm e. Bê şik û bê şubhe ye. Weye ya di dua hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam ew jî bê şik û bê şubhe ye. Ya sisa îcma ulema ye. Ev tişta ulemayên Îslamê ji Quranê, ji hedîsê zelandî, bijantî, kîtîn, kîtî bû şîyat îro muamele me pê. Ev e sisê. Ya çara qiyasa nefsê ye. Qiyasa ser wê hukmê ye. Eh qiyasa nefsê. Binêrê kîtî bîj xwe me ji Quranê bore bêşik û bêşibe. Me ji hedîsê jî bore bêşik û şibe bêşibe. Beş îcmaê biyare bêşik û bêşibhe, bijî hecî ji bo bûwanekî li cem wî xwe heye. Moş moş xwe bi xwe jî bûwer nake. Mana qiyasa nefsê çi ye? Mo xwe bêxe dewsa hevalê xwe de. Îro ez tu cîranê hevî. Dilê nefsa min çi te ez meteyê erdê te vegirim. Bila min bijî nefsa xwe ko eyê vegirim xweş e. Bijî Peygamberê Xuda aleyhî selatu we selam ewil li got neçine nova mexbero. Piştî yî emir cem Xudê ho got bilo biçin roja înyê bilo biçin sera miriyê xwe ziyaretiya miriyê xwe deqeno bîrê wan mirin bê. Bijî wextê mo bê nova mexbere mo hûn ibretê nêre mo ev hemî ji me mêrtir bîn, ji me comêrtir bîn, ji me mertir bîn, ji me musulmantir bîn. Tê mirî hecî saeta wî hat yê bimire. Weye. Wallah em jî bibirî. Hema Xwedê bike saya me jî mirina me jî ser îmanê bi. Eh. Vê ca heçî tişta xeybê ye Xwedê xeyba xwe zane. İnnallah alamul guyub. Yani em xeybê nizanî, em eşkere dizanî. Ne weye ma. Tiştê eşkere jî em nizanin. Belê. Wallah eşkere jî em em ji bîr ji xwe de mo mo îxtiyar biye Xwedê hefza ma jî namîne. Eh. Vê ca em hemî muhtacê Rabbê xwe ne. Xwedê ne muhtacê kes e. Xwedê di ala rehma wî zehf e. Xwedê me muhafaza bike, rehma xwe, bi kerema xwe, Xwedê me bike hevalê qenco. Erê eger mo eger mo bîjê bîjê yek saet tefekkura îş û meznahiya Xwedê xîştir e ji hefteh sal îbadet. Eh. Çünkü tefekkür berê mu di imanê. Tefekkür mo hişyar dike. Mo hişyar dike. Tenê diye Xwedê ala emir diye ayeta kerîme Biji Bismillahirrahmanirrahim biji la yestevi ashabun nari ve ashabul cenneti ashabul cenneti humul faizun biji neway hevin Ne wey hevin xwe yê cinetê û yê cehnimê. Bijî heçê xwe yê cinetê ne, bijî ew xilas bîne gihane meqseda xwe. Eh. Belê, eh, amîn. Bijî lew enzelna hadal Qur'ane ala cebelin lera'eytehu xaşi'an mutesaddi'an min xeşyetillah. Eh. Xwedê emir dike, bijî ev Qur'ana he mer ser çiya nazil kê bîna, Çiyeş tirsa Xwedê bihelhan. Ve tilkel emsalu nadribuha linnasi leallehum yetefekkerun. Bije em vê dikî wey derbo mesela da insan tefekkurê jî bigire. Madem ki Kur'an ser çiya nazil bibiya, çiya re nazil biya, çiya bixwende bihelana, nexwe lazim e insan jî dema bixwîne welê xwe va biçe. Tefekur bike. Eh. Yani ev emanet ki hewqa giran e, eh. ev çiyên mezin nika hilgirtiye. Erê niko hilgirine ev ev insana hilgirtiye, ev ser milê insana dibêje insan divê ev quweta we yo çiyo jî nîne divê nexwe tefekur bikin ji Xwedê bitirsihîn. Alîkariya ji Xwedê bixwazin da vî barê. Eh, domî korî barê hilgir, vî emanetê bi hilgirî. Eh. Demek ki ev emanet tiştî zêde zêde qîmetli ye ne? Oho qîmet. Yani çünkü peygamber hatine ji bûyê vî emanetê. Belê belê. Binêrê ev qey peygamber û kîtab hatine ji bona çi ji bona insana. Di insana ji dalaletê bînin hîdayetê weye. Ji dalaletê bînin hîdayetê. Hecî menî me hecî vû gotinê Xwedê bi wer kir û emel pî kir ew insanê salih in. Mesela em ê bîjî mîş ferz e. Ne weye ferza dînê İslamê ye. Hin nakine. Pîno bin kofir. Lê em heçî înkar bike bîjî ne ferz e bî kofir. Ne weye. E. Mesela rojî ferz e. Ferza dînê İslamê ye. Heçî negire gunehkar e. Heçî înkar bike kafir e. Temam e. Mesela zekat ferz e. Heçî nede gunehkar e. Heçî vêce înkar bike kafir e. Emrê marûfî nehya munkerî. Divê ma emrê marûfî bike nehya xwe ji kirahetê kirahetê bike. Marûf tişta zana yanî tu qenc e. Mo emrê marûf tişta Xwedê emir kirî mo wê nas bike ya Xwedê nehî jî kirî mo terk bike. Emrê marûf nehya munker. Mo xweş munkeriyê nehî bike yanî xwe jî vede mo emrê marûfî nas bike. Mo emrê Xwedê nas bike. Marûf mana nas e. Wellahî heyat boş, heyat nû Mane nû dibînî erzanî ye. Ne weye? Vê ca melî yaşama insan tişta önemli huzur e. Weye? Ev tişta önemli yaşama insan re huzur e. Huzur çi çêdibe bi tifaqê çêdibe. Weye? Vê ca heger tifaq tifaqa me taze biyo yanî hekî hûrî derebaz biye mala Xwedê ava. Ne weye? Hekî hûrî hûrî derebaz mala Xwedê. Ser çi çêbe? He? Tifaq lazim e ser çi çêbe? Tifaq normal ser edaletê çêbin, ser heqiyê çêbin. Xwedê emir kî bîje wela teawenu alel birrî we teqwa. Ebî bîje anu bîje wela teawenu alel ismi vel udwan. Dibêjin nebin alîkarê hevû, tifaqê li ser reqenciyê girê nedin. Lê tifaqê li ser qenciyê alî bibin alîkarê hevû, li ser heqiyê, ser edaletê. Eh, erê alîkarê hev nekin. Eh. Qencî jî emrê Xweda ye, ne weye? Ne weye, eh, lê xwe. Dibêjin li ser qenciyê İhane hev bikine, ihane. Wela teawenu alel ismi vel udwan. Yani nebin hevalê hev ser gunha û ser neyariyê. Udwanî edûtiye. Vêca huzûr bi çi çêdibe? Huzûr bi tifaqê çêdibe birayê ezîz. Peygamberê Xwedê gotiye aleyhî selatu vesselam el cemaatu rahmetu vel firqetu ezab. Dibêje teybîrê û tifaqê de xêr û xweşî heye, bê tifaqiyê de ezab heye, nexweşî heye. Ma binêre hema eşkere. Nuhu dera bi tifaqî ketê ew her berê wê berê wê çûyîne, berê wê xirabîne. Lê dema tifaq hebe, mo bikar bi hev re biştexile, mo ji hevûdî yeqîn bike, mo ji hevûdî re bar û piştê hev be, mo yê îşo bike. Lekî te ewlehê bûye yê li hevalê xwe nî tê ça îşo bikî? Tê ça xwe bispîriyê? Weye? Eh. Em evdiyê Xwedê ne. Wellahî me got te hecî li cem Xwedê teqwa be. Hecî teqwa li cem Xwedê teqwa be ew. Me çi ji vê dinyayê fêhm kir? Me tê çi jî fêhm kir? İmtihan min rê fêhmkirina me ev e muhim e. Binêrê Xwedê behra xwe jî xistiye laşê me de aqil. Xwedê behra şeytîn jî xistiye laşê me de. Weye. Aqil me ji Xwedê re ji terîqa musteqîm re daxîve, nefs me şeytîn re daxîve. Weye îmtihana dinyayê bi xwe ev e. Heger tu bî aqilê xwe bikî, tê li vê dinyayê de bimînî serbest û serbilind tê rû biçî huzûra Xwedê jî. Eger tu bî nefsa xwe bikî, tê li vê dinyayê serşûr û sernivz bibî, tê rû biçî huzûra Xwedê jî. Mu ev ne ev e. Dinya hûrî derbas dibe. Hey berê te li qenciyê ye, emrê te dirîj bi baş e. Hey berê te li neqenciyê, emrê te kurt bi çitir e. Doqeno gunhê mo zehf nebin. Lê hey berê mo li xîrê ye, mo hinkî xîrê mo zehf bin çitir e. Ne weye mo? Eh. Dinya hûle, hem dinya ev e. Nuhu ev milkiya yê Xwedê ye. Weye. Em jî eyalê Xwedê ne. Min nû tasarrufa tasarrufa vê dinyayê li destê Xwedê de. He. Her wext jî destê Xwedê de. Pê qedera Xwedê pelçim dorê nakeve. Weye. Heşîn jî nabe. Di qismê qedere hene birayê ezîz. Qedera xîr jî heye şer jî heye. Vêca Xwedê emir kir Azze ve Celle bîjê ve îza asabethum musîbetun ve beşşîris sabirîne. Bîjê wextê musîbetî hat serê ebdîkê min mizgîna sebrê jê re be. Bi kullî daîn dewa. Xwedê dibîje min dermanê çiqah derd e. Çiqey derdê min rêkî dinyê min dermanê jî li pey rêkî ye. Dermanê guneha jî tewbe ye. Dermanê dinyayê jî sebr e. Welî men sebere we zefere. Xwedê em dibîje heçî sebrê bike em ê li dinyayê de zeferê bidînê. Welî men sebere we xefere. Heçî sebrê bike bê guneha jî axirê bixefirînê. Înnellahe me'es sabirîn. Xwedê dibîje ez xwe bi wan re me ez hevalê sabira me. Vê cû min sebir jî bolê qederê ye. Ti tişt pê qeder pê qedera xwe de ti tişt nabe. Ti bijî ez sebrê bikî me xîrtir e tev danê hingî sebir çitir e. Eh. Yani sabr sabr jî heta bi hed ye, heta bi hed ye. Eh. Sabr jî heta bi hed ye. Nuhu bijî çar tişt hene Bijî çar tişt hene ecele sabrê çitir e. Keça ma temam bî ma ecele bide sabrê çitir e. Zanî? Yani yek layık werim û bide. Eh eh. Ne hema rast ke yek. Ne ne welî ma ma pişta xwe bide tê. Min yê mu mir ma ecele veşîre. Ecele sabrê çitir e. Eh. Misafir ji ma re hat Ma ecele xorne jî nabîne. Mo nekî dereng çitir e. Wextê deynê mu hat, mu deynê xwe li wextê wî de ecele razî niş sabrê çitir e. Vêca binêrê vêca yo yo sabrê ji xeyrî bo her çoro yê de hemî sabir. Sabir jî me got bolê qederê ye. Binêrê insanê sabrê bikî yê biçî bikî qedera xwe yo xîr. Hekî sabrê bikî yê pişî bikî qedera xwe ya xîr. Heçî ecelê bikî weya çotmişî ya şer bibe. Weya. Çimkî dibînî xwe ji me dûr bî ya Rabbî ji misilmana hine xwe dikujin. Ma em ne îşê ecelê. Te te bijin ecelê ji şeytan qarıştı. Em kêmiyanca xwe dibîjî sabrun minel rehman ecele minel şeytan. Yani kesê ecele bike behro cehennemê ye. Heçî sabrê bike behro cinnetê ye. Te dike Tirk bijîne şerî yo Tirko heye dibîje geç geldin desinler geçmiş olsun demesinler. Heqê şofêro do. Demekî qezo jî golib ecelê çêdibe. Tu sabirlî bî. Dema tu ecele bikî tu êdî nekarî ereba xwe bigirî wê çêbe. Tu nekarî uçurumê bo bidî, tu nekarî ji yê ho kedî pîşa jî bo bidî. Hekiye tu rehet biçî tê bi kor bî ereba xwe bigirî. Mo ne weliye. Bijî geç geldin desinler geçmiş olsun demesinler. Bilo bijî hûn dereng hatî bilo nebijî serê hewe sax be. Xwedê ez ê bijîm ewladên xwe emanet mijî hewe. Emanet rojî hewe. Emanet hûlê li birayê xwe yê misilman nekin. Emanet zikota hebe, emanet zikota hewe. Emanet perê hebin, emanet heca hewe. Ev şertên İslamê ne, ne weye ma. Û şertê İslamê pêncî yê îmanê jî şeş in. Ne weye ma. Şertên îmanê bi weya bi Xwedê ye. Weye. Amantu billahi ve melaiketi melaiketên Xwedê. Ve kutubî kîtabên Xwedê ve Resûlî pêxemberên Xwedê. Ne weye ma. Ve bil yewmil axirî bi roja qiyametê ve bil qederî xeyrî ve şerrî. Ev ên heme ca şertên îmanê ne. Divê ma bijî kurê xwe bi va şertên hecî divê te hem bi dev bîjî bi qelben bi wer bikî. Şertên İslamê divê tu bi qelben bi wer bikî, tu dev îqrar bikî, tu emel jî pî bikî. Heger tu emel pî nekî ne yeterlî ye. Ma nuhu tu em ê bijî tu şifir tozeyî. Ma heger tu şifêrekî tu navê bixwî. Muga heger tu şifêrekî tu navê bixwî. Tu şivanê tozeyî. Ez şivanê toze me. Heger ez şivan yenekî ez nanê bixwime. Weye. Lê me emel bikir. Heger tu emelê nekî tu nanê wê naxwî. Ma ne welî em mîsalê ser tînî. Lazim e emel temam bike. Îmana qurû qurû ma xilas nakî divê emel pî bibe. Te bi wer kiriye lê te emel pî nakî. Weye. Malum e te bi wer kiriye lê tu nakî. Tu naneyê naxwî. Xwe hesab dê hesabê xwe bike. Ne weye ma. Yanî emel emelê saleh Kirasê îmanê ye. Muhafazet ye, hifza wê ye. Ma ne weliye. Mesela Peygamberê Xwedê aleyhî selatu weselam got sahabiya got kes bi emelê xwe naçe cenetê. Vêce sahabiya got nexwe çawa bi ya Resulê Xwedê em ê çawa çêkî? Vêce yekî got peygamberê yekî wele bista sahabeyî bista got peygamberê Xwedê tu jî bi emelê xwe naçî dika jî bi emelê xwe naçim cenetê. Ne bi rehma Xwedê be. Ne bi rehma Xwedê be ti kes naçe cenetê. Got welî çone got belê. Got binêre peygamberê Xwedê mîsal sewanî. Got nuhu tişta em dikî heger Xwedê hesabî me re bibîne hemî na bi ronahî hemberê ronahîkî ya çevê me. Nimetê wî em nika Nayên êjmartin. Nayên hesabkirin. Gunexê çawa be, em ê çawa bibî, em ê çawa em ê bi çi bibî layiqê cinetê got bi emelê salih. Got bi emelê salih. Yani emelê salih wê bi sebebî xwe Xwedê rehma xwe li me bike. Eh, dema bijî te emelê salih bikî tê bî layiqê rehmê Xwedê jî wê rehmê li te bike. Eh. Vê cemê nû mîsala wê jî bînî nû em em bojêrî ne weye. Em bojoroyî. Tu bînî hin ji xwe re dikankê vedikine hin xirûmir dê tin tî de weye. Hege li we xirûmira zîde neke. Yî her jî biçe biçe heta hew bibe. Belê belê. Wê rojî xilas bibe. E vê co îman jî wê mîsalê. Xwedê îman daye me şikê ji Xwedê re. Xwedê qayîm bike. Xwedê îmana me mihafaze bike. Heger tu wê îmanê bi emelê saleh zîde nekî Yê kêm ke heta ew bibe. Waya we ne waya. Eh. Bica emel min erê îmam çi zîdet bibe emelê saleh zîdet be. Eh. Tu zehf tê ser ziyaretê. Ha ez têm ez dewam ez dewlat xwînim me. Belê me em muhacirî em ji gund hatine. Vallahi em gund ne em ne ikinci bî em üçüncü bî. Halê me elhamdülillah şükür Xuda re xweş. Bicim halê me em ji cihê me xirab bî. Tiştê me hemî man wada. Milkê me man wada em hatî vêdê hem dewkê. Ev xwe kir îş ho jî nayê me hêdî. Xwedê zarokê min jî hûlin. Em çi xwe re dewlat xwînî. Eh. Comerî wey te dew bi koderkê xwîne tiştê bide me em bibidî şîva zarokê xwe. Eh, erê Xwedê. Emanet ketî bicî emanet. Xwedê ji bîr nekin, mirinê jî ji bîr nekin. Dema hûn Xwedê ji bîr bikî, hûn mirinê ji bîkî, nefsê bikeve dewrê. Dema nefs ket dewrê, hêdî tu nikarî nefsê zaf bikî, nefsê çimkî dema ma bîra xwe mirinê bîne, Îşê mo bi tirsî nefsa mo ne weye mo. Demo mo bîra xwe Rabbê xwe bîne, hege mo bawerî aniye û mo îman aniye, divê vêca mo Xwedayê xwe ji bîr neke. Ma niho em ê mîsala wê jî bîjî. Dostî yê te heye. Ma yekî di dostê xwe ji bîr bikî, dostê te jî be bîkê. Weye? Vêca dema Xwedê dibêje hecî me ji bîr bikî em jî wî ji bîr dikî. Ji xwe Xwedê kes ji bîr nake, lê hel cezawul îhsanî îlel îhsan. Cezayê qenciyê qencî ye ne weye mo. Heçî ji mo fiyê bikî mo ji wê fiyê dikî. Dinyayê de mo ne wele qey. Nesihet boş e. Çimkî eger nesihet ne boş biyo Xwedê ev qey pêxember û kîtab rê nakirin dinyayê. Hemî timîne ev ev mexlûqatên dinya hemî xizmetê ji insana re dikine. Weye? Hemî ji xizmetê ji insana re dikine. Çêleka te Ji te re xizmetê dikî. Weye biznota ji te re xizmetê ye. Ereba te ji te re xizmetê dikî. Welhasil çi qey tişt hev dor he ji te re xizmet dikî. Ev gihe ev ev xwe ji me re xizmetê dikî. Hemî xizmet e. Hemî çi ye? Xwedê ala em kirine xelîfê bavê me Adem kiye xelîfê dinyayê. Kiye xelîfê dinyayê de ema lê ema li dinyayê de edalet bişixule. Edalet bişixule. Min hu dawa Xwedê li îqil e. Eva bîjî kesê ne aqil û balix be dawa Xwedê lî nîne. Demê demekî dawa li îqil e. Aqil aqil û balix. Divê ne dîn ne dîn be û ne zarû be ket bin mesuliyetê de. Ne weye ket bin vî emr û nehî de. اللهم يا مفتح الابواب ويا مسبب الاسباب ويا قل يا ويا قلب القلوب والابصار ويا خالق الليل والنهار ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين اغثنا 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 يا رب العالمين توكلت على الله ان الله بصير بالعباد واتي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين. Ya Rabbi xatir azameta xwe ki ya Rabbi min tu fitno qet tu qutulê ji dinyê ra ki İslamê bikî biroyê hevide Qur'anê bikî hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin es sami'in el gaibin velhamdülillahi rabbil alemin.